Şehîd Sefkan di sala 1960 de li gundê Laleşoxa Çemişgezeka Dêrsimê hatiye dinê. Piştî ku li Elezîzê dibistana xwe ya navîn û lîseyê diqedîne, di sala 1978 de diçe bajarê Amedê. Li salên xwe yên xwendinê ku li Amedê derbas dike, dikeve nava Tevgera Azadiya Kurdan û li dibistan û komeleyan dixebite. Piştî demekê ew bi awayekî bingehîn tevlî PKK dibe û li gel çend şoreşgeran diçe Lubnanê. Piştî perwerde stendinê dîsa vedigere Kurdistanê û xwe li herêma Dêrsimê bi cih dike. Li wir dibe berpirsyarê mezrayê û di vê çarçoveyê de hin karên leşkerî him jî karên rêxistinî dimeşîne. Hozan Sefkan di sala 1982 de li gel Şehîd Mizgîn derbasî Ewropayê Swîsrê dibe û li wir yekemîn komeleya çand û hunerê ya Ewropayê bi navê Huner Komê dadimezrîne. Di heman demê de ew koma muzîkê ya bi navê Koma Berxwedan ava dike ku di muzîka Kurdî de cihekê gelekî girîng digire. Hozan Sefkan heta sala 1984an li Ewropayê dimîne. Di havîna wê salê de biryar dide û dîsa tevlî refên gerîla dibe. Hozan Sefkan di 16 Nîsana 1985an de bi heft rêhevalên xwe re li Qendîlê dikeve kemîna Partiya Komînîst a Iraqê û jiyana xwe ji dest dide.